Ibn Receb rehma Xwedê li ser bite dibêjite, Hindî ehlê Xwedê bîn, ewêd ku hez ji Xwedê Teala kirîn, ku şev li ser wana dirêjit bitin. Di întîzarê de evan şevê tenê dihijmêrin, ka kengî Xwedê Teala dê wan gehînitin van deh şevê tenê. Wextê ev deh şevê tenê, Xwedê Teala ew gehandinê û nî'meta gehiştina wê bi rizqê wana kir. Bo ewana ew viya, ewa wana di viya bi dest wan ve hat. Bo bêje evê çenda henê dê gelek xwe tê de westînin bi îbadetkirinê û her wesa bi xizmetkirina mehbûbê xwe û xweştiviyê xwe û her wesa Xwedayê xwe. Sehkê gelî bira, eve şeva bi qedir ya di êk ji van deh şevê tenê de ye. Bila mirov herîs bitin ser vê çenda henê. Hebîn ji selefa rehma Xwedê li ser wan bitin. Ewana digot, Wellahî eger Leyletul Qedir ne di deh şeva de ba, belê eger Leyletul Qedir hatba behskirinê di şerîetî de, hema yê di şevekê şevê di salê de ye. Bo van şevê di salê hemiya ema sax kine bi îbadetê Xwedê Teala. Pêxemet hindê ev şeva henê ji dest me neçitin. Pêxemet hindê ev şeva henê ku bi destwî ve bêtin û bi îbadetî ve bibitine serî. Ka tu çi dibêjî? Xwedê Teala negote eve yê di salê de ye. Belê Pêxemberî eleyhî selatu weselam li ser ezmanê wî Xwedê Teala bo te yê diyar kirî yê bi tenê deh şeva de ye. Hindek şevê destnîşankirî ne û hindek şevê di mehdûd in û yê di hijmartî ne. Dê çin û dê ser te re boritin. Her wekî çawa dehkê destpêkê te hosa bi lezî borîn di ser te de û dehkê dil nîvê jî hosa bi vê leziya henê diçitin. Ev dehe ji wesa dê çin gelî bira. Bila em van dehê tenê bi îbadetê Xwedê Teala ve bibine serî.